Li Diyarbekirê DPI bi saziyên jinan re komxebata jinên ku aştiyê bi lêv dikin li dar xist. Di komxebatê de belgefîlma ku rola rêxistina jinan a Îrlandayê di pêkhatina aştiya şerê Îrlanda û Brîtanyayê de lêyîstî hat nîşandan û bal hat kişandin ku di aştiya civakî de berpirsyarî û rola hemû aliyên civakê girîng e. 11 yıldır yani 2011'den bu yana Em 11 sal e ku li herêmê li ser çareseriyên pêvajoyên şer û sazûmaniya aştiyê lêkolîn û xebat dimeşînin. Dema ku van xebatan dikin jî em dizanin ku dê welatiyên li vê derê aştiya xwe sazûman bikin. Lê aşitî berpirsyariya her kesî ye jî. Tenê bi siyasetmedaran yan jî tenê bi mêran an jî jinan ve girêdayî nîne. Ji siyasetmedar, pêşeng, oldarî, saziyên sivîl, jinan û mêran bigirin heta karsaz û pêkhateyên din ên civakî eleqedar dike. Em jî bi hemû aliyan re xebatên cuda dimeşînin. Îro jî em bi jinan re vê xebatê li dar dixin û ew jî gotinên xwe vedibêjin. Yek ji pêşenga rêxistina jinên Îrlandî Monica McWilliams di axaftina xwe de balê kişand ku têkoşîna maf û azadiyan li her ciyekî cîhanê dişibe hev û li gel aliyên ku aştiyê divê pêk bînin, berpirsyarî û rola saziyên sivîl û hemû pêkhateyên civakî yê din jî di pêkhatin û pêknehatina aştiyê de heye. Nevîn Îl jî balê kişand ku 200 sal e Kurd li aşitiyê digerin û ew lêgerîn hê jî berdewam e. Îl balê kişand ku mînakên aştiyê ku li cîhanê pêk hatine ji bo aştiyên nû hem cerbandinin hem jî ciyê hêviyê ne. İzlediğimiz bugün e, kısa film gösterimi Di belgefîlm ku îro hat nîşandan dê ji diyar dibe ku bi beşdariya jinan a pêvajoyê re kêşe ber bi çareserî ve diçe û ew jî nîşaneyek ku pêkvelegerîna aştiyê girîng e. Bawer dikim ku li Tirkiyê jî bi beşdariya jinan û pêkhatiyên civakî de riya aştiyê xweş bibe û em ê jî aştiya xwe ya civakî saz bikin. That women Di komxebata jinên ku aştiyê bi lêv dikin de bal hat kişandin ku li welatên cuda ku kêşeyên xwe çareser kirine jî pêvajoyên aştî û çareseriyê carna qut bûne û hat ragihandin ku dê ew pêvajo tekez careka din dest pê bikin û aştiya civakî jî dê mîsoger bibe. Sediq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. But also youth peace.